Em hatina Sinûnê ji ber heştî meha weka heştî î meha asê em ê haziriya dikin. Em ê weka berê me nizanî heştê mehê çi tişt e jî di Şingalê me nizanî. Yanikî weka ew fermanê bi serê me de hat. Piştî evê êd hatîn em xelas kirîn. Êd hevala vêca no em zanîn heştê meha weka heştê meha sê em zanin no çi tişt e. Em zanên roja jinê ye. Heka jin nebe jiyan jî nîne. Bes me berê nizanî. Vêca em hatina em haziriya dikin em ê tişta bi dar de dikin van teswîra wan em bi dar de dikin. Yanikî heştê mehê em ê hazir bin û em ê pêncê mehê jî em ê ên elama wan bi dar dekin û mê teswîra bi dar dekin û mê gula belav bikin li van sûka û dikana. Berê me nizanî a jinê çi tişt e, roja jinê çi tişt e. Nuha vê canikê em zanin ev heşt sal in em zanin roja jinê çi tişt e. Me berê em di winda bûn, em nêve çar dîwara de bûn, me tiştik nizanî. Vê ca nuha nike em tişta hemûyê zanin, em elimî ne. Bi izna Xwedê û Tawisî Melek û Serok Apo em elimî ne hemû tiştî. Em zanin roja dayika çi tişt e. Û hemû tiştî em fêhm dikin weka em perwerde kirin, em perwerdê perwerdê di wan wan em hatin perwerde kirin, em nêv çar dîwara de bûn, heka yekiş me derdiket me di sê cara me serê xwe li vî alî dêrî dikir vî alî heta nikî ka carê kî ji derve ye kî ne ji derve ye no em derdiketin ji malê. Nuha hemdela weka heşka ew hatîne nêv me, no em bi steh derdikevin. Em roja jinê zanin. Yanî jin nabê jiyan nîne jî me berê nizanî. Em nuha nike hemdela em hemû tiştî zanin vêca. Û em ji vê derê her jinika Şingalê heta pê dewletê xaric hetê Piştevaniya me bê li hetankî lê pîrozî dikin wî jin azad kiriya. Heke neş wî be jin azad nedibû. Û hetanikî misaxin em ê vê roja jinê em ê lêk pîrozî kin û em ê dîm hefla jî çêkin di heştê mehê em ê hefla jî çêkin. Heştê meha sê em ê heflê jî çêkin û em ê dîn vê rojê em ê pîj de bin. Çend çû em ê pîj de bin. Em ê hevalê xwe jî perwerde kin ê nizanibin jî em ê ji nêv her çar dîwara derêxin û em ê pîj de bin heta ji me tê. Ev Xwedê tu zanî ev roja jinê ye. Me berê roja jinê nizanî. Weka vêca nuha nikê em weka bangaziya me ez çend jinê Êzidxanê hemû ye vê roja jinê lêk pîrozî bikin û bêne hefla roja jinê em ê heflê çêkin me divî hemû xwe pîj de bidin. Me divî guhê di wan vebin çavê di wan vebin. Me divî derkevin ji malê, yanî ya jini pîj de çê, jinî bi dest bûn. Jin newêran ji malê derkevin. Digotin hece ji malê derkeve gotgotkit ser me hene. Nuha em ti gotgotka em ser xwe qebûl nakin, em ti fermana ser xwe qebûl nakin, em ti peyva yekî ser xwe qebûl nakin. Em ê pîj de çin bi izna Xwedê. Û fikrê Serok Apo em ê pîş de çin. Heke ne ji wî be me nizanî tiştikî û em jî silavê xwe jê re çînin û heçî jina a çavgirtî bê û a guhgirtî bê bila bê jin xwe pîş de bidêtê. Bila ne jina nivistî bê û hima şixulê malê bike û fervanên malê bike û yanî ebed nizanibê çi kar heye çi çi nîne. Dîm hema li nêv her çar dîwara de bê û û hema dîm feraqa bişo, cilka bişo, zaroka xwe yêka, hema dîm ev şixulê jinê ye. Bes hemdela em nuha nike di kara jî dikin. Em têna vî karî jî em xwe pîj de dibin û em karê mala xwe jî dikin. Lafîte me hemû me me genca û me jina jî me aniye vir de daliqandîne. Em dixwazin li heştî Adarê çend genc û jinên me hemû hazir bibin. Belê bengewaziya me heye her keç û jineka me Êzidî li heştî Adarê hadir bibe. Cil û bergê kurdî bêne ji ber heştî Adarê.